هشت ولاتین اوروپی اندام دینه توانیه گرتی ده بانگ لولاتین گرانتیدار کریزا سوریه را جبو راوستاندنا شرل پارێزگەها ئەدلبێ bi taybet piştî lev û tevgerên dawî deverê dekirin. Di daxuyaniyekê de her heşt welatan diyar kirin ku êrîşa leşkerî li ser Idlibê wê jiyana bêhtir jî 3 milyon sivîlî tê xematirsiyê de. Di nav wan de bêhtir ji milyon zarokî gol wê deverê dijîn heye. Daxuyaniya ku welatên Brîtanya û Fransa û Almanya û Belçîka û Bolanda û Swêd û İtalya û Holanda li ser imze kirine, daxwazî welatên gerentîdar ji Esîtana de dikin ku rawestandina şer biparêzin li gorî rêkeftina kêmkirina astê şer li Sûriyê. Welatên navborî di daxuyaniya xwe de her wiha eşkere kirin ku êrîşa leşkerî li ser parêzgeha Idlibê wê dergehê koçberiyeke mezin veke ku ew bixwe ji deverên din ji ber dorpêç û topbarana rejîma Sûriye ravyabûn. Hevdemî gefên rejîma Sûriye bi encamdana êrîşeke leşkerî li ser Idlibê bi sedan ji sivîlên wê deverê berê xwedan sînorê Tirkiye û metirsî heye ku rejeya koçberiyê bêhtir bibe eger êrîşa leşkerî hat pêk anîn. Her divê derbarê de şanderê welatê Swêdê di neteweniye girtê de bang li rejîma Esed kir ku berpirsyaretiya parastina sivîlan li xwe bigire û rê bide ji bo derbazkirina alîkariyên mirovî bê şert û merc ji bo wê deverê. Şanderê Swêdê her wiha diyar kir ku her heşt welatên navborî tekeziye li ser giringiya sizadana kesên tometbar di komkujiyan de û kesên ku yasayên navdewletî û mirovayetî bin pê dikin. Ji aliyê xwe ve Wezîra Derveya Kanada Chrystia Freeland fikara xwe ji rewşa ku nihal Idlibê Rûdê de diyar kir û daxwaz ji rejîma Sûriye kir ku rêzê li yasayên navdewletî û mirovayetî bigire. Freeland di daxuyaniya xwe de eşkere kir ku destpêka şer li Sûriye û Tanaha rejîma Sûriye û hevalbendên wê yasaya navdewletî bin pê dike.